Evên sobeyê neviyê te Sinêle ne. Xwarzayê te, birazayê. Sinêle ew texa hestiyar e û ewa dijiyekê hestiyar de dijîtin. Pêtivî bi çavdêriyeka civakî û perwerdeyî heye da ku li ser kesayetiyeka bihêz bihête perwerdekirin. Li parêzgeha Duhokê jî guvarek ji bo rênîşandana Sinêla dihête derêxistin. Lê ew daxwaz dikin hikûmet û layenên peywendîdar zêdetir giringiyê bi şanên wan bidin da ku ew bişên bi rengekê asayî û bi dahênaneka berdewam jiyana xwe bibene ser. Sinêle ku li vî emrî li vî ew may ew tê de ku pêdivî demî ye û herwesa pêdiviye civak û herwesa perwerde û ragihandin pitir yanî wer wer sinêleyan bikin ku wekî ku wekî bi xwe dan ku ew bi xwe bi xwe dan xwe bidanin. Ya me Ew e sinêlên me dişiyekî hosa dane pitir çavdîrî kirin bo bête kirin çi lay hikûmetê ve çi lay parêzgehê ve bîtin. Belê ez daxwaza ji hemî malbatên sinêlan dikim ku harîkariyê bikin di her tiştekê de û pêtiviye bo sinêleyê bihête berçavkirin ku hemî mafî bihête berçavkirin û her wesa ku di layenê ragihandinê perwerdê de bihête berçavkirin û her wesa sinêleyê ciyekê de ku pêtiviye harîkariyê bikin di her tiştekê de. Sinêle texeka hestiyar e, divêt giringî pê bihête dan, ne bi tenê ji layê govarekê ve. Govara Sinêle ev rûke xizmeteka geleka baş bo Sinêlan kiriye bi hemî babetên xwe ve. Lê eva henê neya kafî ye, ji ber ku divêtin hikûmet piştevaniya Sinêleyê biketin, şiyanên wan yên veşa diyar biketin. Herwesan ji layê dezgehêt ragihandinê ve, divêt giringiyeka geleka baş bi Sinêleyê bihête dan da ku şiyanên wan bihêne berçav. Ji layê xwe ve rewşenbîrekê parêzgeha Duhokê ku berdewam giringiyê dete texa Sinêleyan, dibêjît pêtiviye hikûmet û Saziyên fermî zêdetir giringiyê bi vê texê bidin. Helbete hişyarî bi her tiştekê giringtir e. Piştî hişyariyê perwerdeyî, nav perwerdeyê de xêzan şengistê avakirina kesayetiya mirovî ye. Piştî xêzanê mamostayên ayînî hemî ediyan ve we saziyê ragihandinê we sîstemê perwerdê xwe bi xwe. Piştî hingî tu dê heye di nav rêkxiraw û civak komalgayê medenî de. Bes vê federasyoneke hevpişik nêvbera hemiya pêkve de hebîtin. Bondê hemî pêk ve bişên şêt wan destnîşan bikin rêkê çareseriyê bo bînin çiku çareserî xwe bi xwe jî arîşeyek e. Tu dê kîş rêkê çareseriyê bo bînî rengê ew çareseriya tu bo bûyî destnîşan dikey wekû mezinek bo sinêlekî ne çareserî bîtin. Ev jî kêşeyeka dîtirê ye. Dihête zanîn komelgeha kurdî komelgeheka xêlekî ye û zor caran sinêle ji ber jiyê wî yê hestiyar bi hêviyên xwe şad nebûye. Ji ber ku fêrbûna sinêley bi şêwazekê akadîmî û rewşenbîrî nebûye, pêtir pêtivî bi piştevanî û harîkariya layenên peywendîdar û kesanên şareza bûye. Beyar Amedî, Badînan Sat, Duhok.